Tevî ku her roj êrîşên dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê li ser xaka kantona Efrînê tên kirin û siyasetên xwe ya koçberkirina ciwanan didin meşandin, lê ev êrîş û siyasetên dewleta Tirk li hemberî gelê Efrînê bi berxwedana ciwanên herêmê têk diçe. Ji ber ku beşdarbûna ciwanên herêmê li nava hêzên erka xweparastinê pêl bi pêl zêde dibe. Îro jî li navenda kantona Efrînê dewreya siyemîn ya hêza taybet ya girêdayî hêzên erka xweparastinê piştî perwerdeya xwe ya sê mehan ku leşger tê de fêrî tektîka şer bûne ku ew çawa xwe biparêzin bi pêşkêşkirina toraneke leşgerî bi dawî kirin. Di derbarê vê mijarê de fermandarê Hêza Taybet ya Erka Xweparastinê Sefqan Çiya diyar kir ku ev dewre li ser esasê parastina gelê herêmê hatiye avakirin. Em yanê dewreyê me yê Hêza Taybet esasê xwe destpêkê ser felsefetekê ava bûye ji bo parastina gel. Perwerdeya leşgerên hêza taybet sê mehan dirêj dike. Ev leşgerên hêza taybet ji aliyê Yekîneyên Antî-Teror ya girêdayî hêzên YPG'ê ve tên perwerdekirin. Yek ji fermandarên Yekîneyên Antî-Teror armanca avakirina vê hêzê bi van gotinan anî ziman. Perwerdeyê wan milî îdeolojî de û eskerî de fêrî sîlah û fêrî taktîkê şer bibin. Ji bo te êrîşên ser kantonê hat xwe zalimin çawa bi rê ve bibin biparêzin di şer de. Di heman mijarê de jî leşgerên ku tevlî vê dewreyê bûne kêfxweşiya xwe bi van gotinan anîn ziman û ev yek gotin. Yani em hatin erka xwe parastinê yani ji ber ku erkek jî yani erka parastinê yani erkeke ser milî her ciwanekî. Siz didin gelê xwe nav tevlîbûna vê erka parastinê. Ti carî vê êrîşî ser me de tên dewleta Tirk, vê çeteyê DAIŞ'ê, çeteyê Nasir a. Em tevlîbûna me heta yek ciwan di Efrînê de heye, em ê parastina vê gelî bikin. Roj ji rojê tevlîbûna nava hêzên erka xweparastinê li kantona Efrînê zêde dibe. Îro jî siyemîn dewreya hêza taybet ya girêdayî leşgerên erka xweparastinê bi merasîmeke heybet bi dawî kirin û li gorî leşgerên erka xweparastinê diyar kirin ku armanca wan ji tevlîbûna vê hêzê ew e ku ew hîn zêdetir fêrî tektîka şer bibin ku ew kanibin xwe û gelê xwe ji hemû cûreyên êrişan biparêzin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok.